Ez mamosta me wekî îsal sala perwerdeya 2021 2022 me dest pê kiriye bi fermî nêzîkî 200 xwendevanê me hene. Em di ji ber ku salên sala borî ji ber nexweşiya korona de dibistan hat qedandin ne ku yanî dibistan çênebû. Perwerde hat rawestandin îsal bi vebûna dibistanê re em serkeftinê ji malbata re û ji xwendevana re dixwazin. Xwestekî me wekî mamosta ji malbata heye û zarokê xwe wekî bi rêk û pêk rêkin dibistanê berpirsyariyên xwe pêk bînin û em ji duê milê de berpirsyariyên xwe pêk bînin her du mil pêk ve hevkar bin wê baştir alîkariyê bibînin û baştir perwerdeyekî serfiraz û serbilind ser bikevin. Min zarokê xwe anîn vê dibistanê. Ez serkeftin ji her kesî re dixwazim. Dixwazim ew e ku biçîkîn me ev xwendin û serbilindî, serferazî pêş bikevin. Dixwazim ew e ev mamostana hemî gelê zehmet e, tehliyan dibin û ev van zarokane baş perwerde bikin. Ev zarokane bibin pêşeroja me, serkeftina me her kesî. Û hêviya me ev e ev nexweşîn ser me ser me derbas bibin. Û ez serketinê ji her kesê re dixwazim. Ez çavê zarokan maçî dikim, hemî kulîlgin. Xwedê înşallah pêşeroja wan rehnî xweşî bêxite înşallah.